Feqî li pêşiya avê sekinî û nema dihêle ku biherike. Ava ku tê lê disekine û ji devla ku ew ê bi pêş ve biherike bi paş ve diherike. Av dike nake nikare di feqî re bibihure û here. Dikele di halê xwe de. Gazî pêlê paş dike, pêla ku tê li çongên feqî dikeve û paş ve digere. Gaziyê gaziyê navê dike, gaziyê pêş dike, bi kêrî tiştekî nayê. Gazî kîjan pêlê pêlê dike, tên li feqî dinaliq dialiqin û bi paş ve diherin û ji pêlên ku xwe amadeyî êrişê dikin re dibêjin, Vaye hukmê me betal bû, îcar ka em ê karib ka em ê karibin çi bikin? Em li wê bifikirin. Pêla pêşî, ya paşî û ya navê ji hev re digotin. Me qeweta xwe de me qeweta xwe de hew hev û me ava nuh jî tevlî xwe kir û me qeweta xwe xurttir kir û me xwest ku em feqî di cih de bigirin û biavêjin diyarê eziyetê lê nebû. Pêla paşî digot, Ev feqî ne karê heneka ye, ma ew keleha mîrê botan yê ku ew yê ku em xera bikin vê saetê. Pelê pêşî got, Weleh birca belek jî bûya bûya mîrê botan bûya jî me yê di saniyekê de ew avêtibûya binê xwe ma ne ma ne îcar ev feqî ji ji keleha mîr jî sexmtir e, ji hukmê me derketiye, em nikarin bi vî bi wî ka îcar em ê çi bikin. Av bi hev bi hev bi hev şêwirî ji xwe re li rêyekê li çareyekê din digeriya ku karibe feqî derbas derbas bibe û bibe û fikre nû nûk hat avê got, Hikmê pela betal bû, divê îcar ava nermik bimeşe û ji bo ku em em wî têk bikin divê ava nermik alîkariya me bike. Pêla gotin ava nermik, ava nermik got, Belê kerem bikin, tu zanî tu yê çi bikî, ez ez çi bikim? Em ê feqî mijûl bikin, tu yê ji binê tu yê ji jî binê ling lingên wî bikole û vala bike, lingên wî ji erdê qut bike, da ku em wî bidin erdê, belkî em wî têk bibin, wî em wî em ji hev belav kirin. Ava nermi got, Baş e. Feqî kanî Feqî keniya û ji avê re got, Tevr û tevr û kolîn bê feda bê fêda ye, lê ez wek hesinê pola bi pola bi xwe bi xwe ve me. Bi xwe me. Ti cara ne karê te ye aza me ji aliyê qudretê. Av di halê xwe de ji qehra dikele, nema dikare biherike û bi rêya xwe vehere. Ava ku li feqî disekine û vedigere bi ser çiyayê Botan ketiye, avê daye heta binê hêlîna teyran jî teyr ji ser hêlîna xwe difirin û wesfê Rebê Îzetê didin. Dîsa dîsa jî feqî li pey sewala xwe ya xwe ye û dibêje ava tu jê ku ve tê tu yê herî ku. Ava qe av qeheriye feqiyekî hatiye lingê xwe daniye ber wê û ew tevlî hemû ihtişama xwe tevlî hemû hêz û qeweta xwe nikare biherike hedikiye û li ber xwe dikeve. Feqî got, Ava mezin bes humhumê bike. Carekê rûnê û ji min re bikêlime. Bi şev û rojan li te gumgum e û sekin tune. Du bistîkekê were bisekine. Wextê jê re wisa got, av ji hêrsa nema karîbû bifikiriya û li rêyekê bigeriya û ji bê çarî giriya. Gava ku ava mezin giriya, Rebê mezin gazî avê kir û got, Avê, tu çima digirî? Îcar avê giliyê feqî li cem Xwedayê alemê kir û got, Ya Rebî! Ma tu nabînî bê vî zalimî çi anî serê min, zulmê li min dike. Niha masî tev li Bexdayê bej. Bejmane ketine ketine halekê ya Rebî ev e hanê zalim e ne feqî ye ne alim e ew. Nezan bi xwe ye. Ma ne ez bi hukmê te diçim û têm. Dibe manihê hukmê te heger ez neherikim karê ummetê jî pêk nayê. Avaya li avaya li binya Bexdayê temamê mirovan min diavêjin ser birinc û zadên xwe. Her cihê ku ez di wira re derbas dibim, bi awayekî ji min fêde dibîne. Aniha giştik şerpêze bûne ji ber kirina vî zalimî. Rebê mezin mizgîn dida avê û bersiva wê dida. Lê belê min destûra feqî daye jê re bike riayetê. Lewra ji tirsa min dilê wî her bi kul û birîndar e û her daîm çavên wî jî bi hêsir in. Ji bo min daîma zikir dike, îcar hêviya jê hêviyê jê bike belkî rehmê li te bike. Heger rehmê li te neke jî min destûra wî dayê daye. Çi bi te bike esil ew e. Ji nû ve îcar av bi siyaset av bi siyasetê bi benda Feqî ket û got, Feqîyê delalî qenc, ez gorî te bim û sed kesên wek Ristemê Zal bi qurbanê te bin. Min nizanîbû tu ew mêrê hanî, ev mêrxas mêrxasiya te, ev Pêlewaniya te min nizanîbû ku tu ne kêmî nebiyayî. Îcar min hêvî û rica ji te heye tu destûra min bidî da ku ez bibirim. Vaya tu dibêjî ev dengê jî ji ku dera tê ku dera te tê. Ne destê te, ne lingê te, ne çenga te, ne perê te ev deng, ev gujeguj ji ku dera te tê. Min tobe li ber destê Xwedê û li ber destê te ku ez nahêlim ti deng ji nava min bê, li belê aniha ez hêviya rehmê ji te dikim ku tu li min werî rehmê û tu min berdî. Feqî got, Na. Ew tişta ku tu dibêjî tune ye. Tu nikarî bi aqilê min bilîzî û tu nikarî min bixapînî. Here, dîsa vegere, here, giliyên min li cem Xweda bike, bibêje ne feqî ye, ne alim e, bibêje zalim e, tu çi dikî, tu bi bê minnetî, here. De here giliyê min li cem Xweda bike, here giliyê min bike. Sed cild kitêb jî li ser hevdû çêbike di heqê min de. Hemûyan jî bi bêbextî bêbextiyan tije bike û here cem Xwedê û bibêje ev kesê hanê neheqî kiriye û di derheqê min de buxtanat bike here tu bê minetî ez destûra te nadim. Wexta ku feqî ji avê re ev gotin av ev got ev gotin av sekinî heyirî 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 ma heyirî nema zanîbû bê ka ew ê çawa karibe ew qaneh bikira deng jê deng jê biliya feqî dîsa axivî û got, Here avê here feqîrê here min eciz neke dîsa Bêhna min teng neke here cem çeman cem kaniyan cem cem şetikan ji xwe re avê avê deyn bike. Tu hindikî wan bi xwe re bîne xwe pir bike, xwe xurt bike û were em şerê xwe bikin. Ez û tu em herin hevdu here keviyê here keviyê berfê xera bike, berfê bihelîne bike av, xwe gur û geş bike û were tu bi bê bê mînetî minetî. Ji nû ve av kêlimî û got, Feqî, ez aşiqê cemalê Xwedê me. Avaya di vê dawiyê de tu bela xwe ji min venakî, lê belê min nikarîbû ku bi kesî re jî bipeyivim. Bi emrê Xwedê ez bi te re dipeyivim. Muhbetê muhbeta min jî bi emrê Xwedê ye. Ji wextê ku dinya ava bûye ez hebûm û heta ku ew ê xera xera jî bibe ez ê hebim. Golek ku bi qasî behrekî heye di navbera Xarpêt û Amedê de ye. Çiyayên bilind ew dorpêç kirine. Reha min, avzêmka min, çavkaniya min, jêdarka min ji wê golê ye. Ez jî Vê golê dizêm ji serê pozê çiyayekî ta dikevim de di nav gelek bajar, bajarok re û gundan re derbas dibim. Gelek cihok, kanî û rûbar û ava berf û baranê tevlî min dibin. Li sînoran dixim û derbas dikim. Heta vê rojê ti hêzê ti quwetê xwe li ber min ranegirtiye ji bilî te û heta dinya xira jî bibe ez ê bi vî rengî biherikim. Û wek tu wek ku min got. Heta dinya hebe jî ez ê hebim. Her cihê ku ez ez tê re diherikim, milet cihokan ji min çêdikin. Par bi par li ser birincê û fekî û zad û mêwan a mêweyan ava min digere û ez di dawiyê de diçim ser baran. Ez dikim ku jiyan şên bibe. Dinya bi şênayiyeke ruh li ji ji min Dikeve geş dibe, mirov, heywanet, erd û ax, dar û ber giştik bi emrê Xwedê ji min îstîfadeyê dibînin. De ka ji min re ji min biqere da ku ez bi rêya xwe ve herim. Feqî got, Na, na, te giştik te giştikê wê ji min re negot. Avê got, Belê, wele bi giştî ev bû, de îcar tu destûra min bide, bi emrê Rebê alemê ez ê herim. De baş e, li te tobe, li min tobe, tobe li destê Xwedê, na destûra te tune, ma ez hema wisa bela xwe ji te vedikim, îcar tu Rebî, tu rabî bi çem û beledan bikevî û her tiştî ji ber xwe bibî, Ma maqima min tê, lazim e, lazim e mîna werisê şixrê tu di nav lingê min re herî. Yan na, ne mimkun e tu, ne mimkun e ku ez ji pêşiya te derkevim. Lingekî xwe da, da vî milî yê day wî milî. Ava ku ji bîstika xwe derketiye û li li her derê belav bûye, hêdî hêdî bi şûn ve diherike, pêşk bi peşk, wek zikrê aşan hêdî hêdî di nav lingên wî re derbas derbas bûye, derbas bûye, derbas bûye, derbas bûye heta bi tevahî xilas bûye. Wê gava ku av ket bestika xwe û wek her car herekî feqî got, Avê, ma çi hewce dikir ku me ew anî serê hev? Min pirsek ji dil ji te kir, te berê min te berê min da eziyetê û te şerê min xwest. Hindik mabû ku te ez fetisandima. Heger Xwedayê alemê qewet nedaba min û bi min û min bi hewara min de nehat nehat nehatiba niha te ez kuştibûm. Feqî min nizanîbû ku tu li ber dilê Xwedê ewqasî şêrîn şêrînî ji min hebû ku ew Ewareyekî li min bibore. Eware tu ewareyekî li min bibore. Hîna nû feqî li avê hat rehmê û ji rêya rêya wê derket. Ji ha ji hal de ketibû. Avê ew gelekî westandibû. Hat li jorî wê li bin dara ku tûrikê xwe pê ve daliqandibû rûnişt, dengê bayê, dengê çevikan hem hemû dengê xwezayê mîna senfoniyek ku jê re konsertekî dide eşqa dilê wî zêdetir dikir. Av dîsa ketibû bestika xwe û di bestika xwe de diherikî û dixwest kêlikekê berî kêlikekê xwe bigihîne cihê ku bê av maye. Ji ber ku ji eziyeta feqîr rizgar bûbû bi dilekî rihet dîsa gerra xwe didomand. Lê vê carê dengê xwe wek berê dernedixist û bi bêdengî diherikî. Teyr ji ber ku Piyê wan ji eziyeta avê û mirinê rizgar bûbû, bi dilşadî baskên xwe bi şa dikirin, bi ba şa dikirin û li ezman fir didan xwe.